Girêdana Êzidiyan bi qub û nîşangehên olî ve girêdaneke rohî ye rasterast e. Ji bo wê yekê jî her cihekî Êzidî lê bin heger ew cihên wan ên olî metirsiya windabûnê li ser hebêt, metirsî li ser hebûna Êzidiyan jî li wê derê heye. Çendîn gund û komalgehên Êzidiyan heyne ke qub û nîşangehên wan pêwîstî bi nûjankirinê ne. Ew jî dibêjin tirs heye heger şînwarên wan qub û nîşangehan hatine windabûn ku ew jî li vê derê hebûna wan bête windakirin. Di Êzidxanê de vê carê em ê ronahiyê bixine ser wan qub û nîşangehên Êzidiyan ku divêt bêne nûjenkirin. Belê birine hikûmeta Siltanê zû vê salê yê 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 ah vê salê ev bû sala serê ecêba hayan û vekan derê defteran û kitêba belê li hikûmeta Siltanê zî meke lêba ya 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 ya. Bi rastî em dê ka wez'ê am nîşangehêd me û xasêd me êd baskî û êd êzîdiya emûmeten em dê axivîn. Gelek mezargeh heyne û gelek nîşangeh heyne. Li wextê ricêma çoyî gelek gundêd me xisûs gundê baskî ereb hatine tê de Teqrîbe 28 sala tê de bûn mezargehêd me nehêlan, nîşanêd me nehêlan, milkê me, erdê me birin. Bes elhemdullah û şikir me ji Xwedê qebûl ew erd nezivirîn û careke dê wekî berê em hatîne ser gundêd xwe. Te niho dîtî gundê me yê Bêdnarê ke Şêx Ebrûz te dît nîşaneyî nemaya. Eva Şêxê Zerî hosa, Şerfedîn hosa. Me Em wekî gotî îmdada xwe digihîne hikûmeta Eqlîmê Kurdistan û Ewqaf, me divêt harîkariya me bikan û van nîşangehêd me ava bikan û van cihêd pîroz lê bikene ve careke dî û eva heqê me heye ser vê hikûmeta me. Em cewrên miqublê xulmeta van xasa dikin û em van xasa diyarîn. Ha û xasên me ne. Em êzdiyatiya me û serûberê me bi van xasan e. Û em me divêt harîkariya me bikin û qubêd me bo me çêkin û serûber kin heta niho me qubêd xwe em xilmeta wan dikin. Ne kesî harîkariya me kiriye û me çêkin ereba xirab kiribûn û kiribûne ew me ji kîsê xwe wê çêkirîn Me yê nîşan gihayt xwe wê cedîd kirin. Bê ew xwe mehtacî ev qubêt Êzîdiya li wextê hedê berê hatî li 75ê ev komelgeh çêkirin û ew xasî û ewê ma bavçak destê wan da man xir ereb bûn û ew qubna xir xirab kirin ciyê wan bes asarêt wan man. Tiştek nema. Wextê dijmin ji ewil têtin dê çî ketin ewil mezarê gehê dînî xirab ketin. Da êzdiyatî nemînetin. Bes înşallah bi ewna da Xwedê ev bi destê wan namînetin. Wextê cihê me ava din berî xirekê em hatîn me harîkariya nav êzdiya da ev mezargehê xerabîn û kînoka li Miqubilê, li Bênarê, li van gunda Mam Reşa û gelek gundê êzdiya ji van devera ev mezargehê wan nemabûn. Ewan nav xwe da harîkariyek bi xwe kiriyan ya yek kêm bes remzê wan hin danebû çêkirîne. Bes noka gelek mehtacî çêkirina wan û jinkirina wan careke dî şik çêbina ve baştir de diyanetê me diyar bitin. Eke tu çê cê gundekî derekê qubekê tiştekî nebînî mezargehekî tu nizanî ev ne êzdî ne. Yanî eva remzê me êzdiya çaget xwedê ne ev ne em tebîn van mezargehan. Belê. Bîrawetê ya hûn zan gorî tarîxa êzdiya hûn zanin çi salê bû heke Ev hatine hilweşandin. Ha tarîxa wan em zanîn sala 75ê Ereb gund rakirin hemû li vê komelgeha me hatê ez xwe min jêrê me hata kevnim. Em kerema komelgeh li me û gundê wan ereb tê kirin. Ereb salekê dua ew mezargeh nehêlin. Ê bi xwedî hegerê wan bêt bête çêkirin no ev em munasebê Şerefedîn e. Em noyê tatîn rêk nîne siyare bêtê. Bêt pêya bî. Bêy zayîra wî yanî bêya berê. Û gelek xasî dî şikêt êzidiyat her tone. Vê halê ne. Yanî vê dibêne çêkirin, vê harîkarî hebin bo ra. Herêkê micêwrê xwe yê heyî û evê xwe yî bes çû harîkariya wan nîne. Dîroka wan bi êzidiya ve digirêdayîne ji qedîm. Ne ku me dîtîne nayê te her bîr û fikrên beşek çêkirina wan û ewa wan. Bes li wextekî hatine rifandin piştî hingî hatine çêkirin ve dîsa û bes bi xwedî hêjta mayî rêkê wan evê wan nîne. Gelek pêve cewrê wan te'ebin ew pêçkane hat û çûn, baran bêt ew bêt pêve te'ebin û zehmetê dikêşin heta tên xizmeta wan dikin. Me hîvî heye hûn hikûmeta me hûn texsîr nekin bo van mezargeha bo van nîşana û eva tiştekî gelekî pîroz e û eva ev xas ne ed muhim in nik me êzîdiya xisûs em dê bêjîn Şêxê Zerî bawer bike min dî te ji Lubnan hatîne ev ava pîroz bi xwe birîn. Ev ava birîn çavê xwe pê şon êkî wekî gotî careka mesela me êkî pê axiftin pê hebit ji ber çava ji ber tiştî di aveke geleke pîroz e em bêjinê nezer. Yekî nezerayê qewî bawer bike girte serê wî. Vê avê dê bet sê sibeyka dê xwe pê şot bi îrada Rebbil Alemîn sax bit. Vêca me hîvî heye hûn îhtîmameke xas bi mezargehê di Êzîdiya bikan. Gelek mezargeh heyne ne ne kewne nê gundê me bi tenê. Wek Miqiblê, wekî dibêjîn Baqesrê, Mehmûda yê dî me divêt hûn harîkar bin. Tête bîra me em ra Ereba em rakirin, hikûmetê em rakirin, kirine tecemû. Û xasin me li wê derkê me em kirine tecemû. Heta tirbên me xerab kirin, tirb. Qebrên me xerab kirin. Xasên me xerab kirin. Ereb ji gundî çon em çoyne gundî me xaset xwe cidî kirine ba û çêkirin me kîsê xwe çêkirin. Çar bes li Miqublê. Li Mehmûda çar pêncek in. Bes li Mehetê me cem'e bû gund bernedabû. Ew durust bûn. Aka dor û piştê me cem'e hemû xerab kirin. Mûseka, Mehmûda hemû xerab kiribûn. Ma wê çêkirin destê xwe bi xwe çêkirin çîn ziyaretî bin Sibê û hêvalî Îd û Erefata em çîn çirayetwan gurrî dikin. Pazara salan in li gundê me êzdiya va ew ê me re me qedîm in pazara te salan e. Berî wextê edê şîxa diye 1000 sal temam. Berî wî şik êzdiyatî gelek kevne gelek salan e. Ev mezargeh her meha bû ev neçakê Xwedê bûn lewma navê wan man xas şik li mam qebûl dikin. Eva nîşana Şêxê Zerî ye li hêra yê Nezerê ye. Eva eva taybetayî ye maşê wî Xwedanî ye. Eva avaya Şerfedîn e. Şerfedîn şik eweka me êzdiyatî ye diyanetê me de, diyanetê êzdiyatê de gelekî merhûb e li me Şerfedîn gelek e ya dînê me. Ew gundê êzdiya bi van nîşangeha diyar in. Yanî yeke biçite gundekî ew mezargehek lê nebit, qubek lê nebit yê wan êzdiya ev nizanin dibêjin ne gundê êzdiyan e. Çê bitin carekê dijmin bêjit ev ne gundê we ne cî we şik. Ew dijminê berê holma kirî holma bikeve ve careke. Xwedê xira heyî pêwistî ema no ev munasibê Şerefedîn pêwistiya heyî çêkirinê. Hêj divê çêkin. Harîkariya nîne. Kes harîkariyê nake teta bêne çêkirin û ew gund e, gund şik fel'î ye û ew ew. Xwedê tên, her tên, êzîdî her tên. Êkî bi vê ziyara wî diketin. Bes pa zehmet bi ne zehmet bin mecbûr e bêtin. Û xaseten micêwir. Hêvarê çarşemwa îniya lazim bêt çirayê wî bikat û bêt xizmeta wî bikat. Xwedê gelek bûn. Rastî gundê Kendalî ereba nehêlabû ew ê wan Ebdê Reş û ew xasna. Eva bêdnarê nana min gote te eva no Şêxê Zelî Hosa û Şêx Ebrûs nehêlabûn. Mehmûda Hosa. Mam Reşa nehêlabûn. Bawer bike Te'del li wan mezargeha kiribûn. Yanî gelek gundî ne gundê me bi tenê. Nîşangeh bûn bi vê tesmîmê çêkirîbûn besê xira kirîn. Ber vê car lê lazim ev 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 tesmîma berê bête çêkirin û xelefkan û tiştê turatî yanî terazê berê yanî kevirê berê û hewşawî çêkin heta bête emaretkirin. Hebûn qub şik rastî û hebûn nîşangeh şik. Başî ku bazan çend qub hatine avakirin. Hemû evan DAIŞ'a îrhabî tîrorîst dijminê Xwedê ew qubne hemû fecirandin. Bawer bike hemû xelkî û û ciwamêr pê rabûn ser hesaba xwe çêkirin geleka jî. Wekî berê me çêkirin Berê çawa bûn me wisa çêkirin. Berê her qub bûn, berê çi qub bûn. Salê carekê simata xasa dikeyn. Dêk bakeyne gundî, dêkeyne danedî. Ew gunda dê hemû ê dê simatê xwe û dê rabin û dibên Xwedê qebûl ket û a. Me çêkirîn, ê xwe me ê çêkirîn û got dor û piştên me şik ew ê xirab kirin hemû me ê çêkir. Hek erebe hatine tê de dê xirab kirin ku ê jî biçin dî. Boçî xirab kirin ereba. Heta qebrê me xirab kir, qebr, qebristan. Êzdiyatî em dê êne tê de gundê me ye gundê qedîm in û em dê êzidî ne gundê bab û bapîrên me an gunda da bûne. Belê xoşî şahiya bo dilêt aşiqa. Ew dê çine dîwanêt xasa mêran û melika Ê belê bar tê da nîna xudanê şika Loy loy. Xudanê şikane kene mal werin hoger werin eva rêya Xwedê bike birs û sewa ya yal lal vê derê. Gelek qubê tên. Aha xwe noka li ma me qub a çêkirî li sala 94ê me nûjen kir. Me ava kir nav xwe de komelgeha me hatê rastî xudan xêr in bes hincî îmkaniya xwe me çêkir. Bes pa her bora pêwîst e şol gelek bora vêtin li ber mezarê xasa Eyd û Erefat in ê meselen cê roşnêna meselen lê rûnên bi herîkarî bora vêtin û xasê dîs ê derve ê êzdiya gelek minteqa şik wekî di ma dijmina wan xirab kiribûn asarê wan noka besê dimayîn eke ne çêkirîne yanî bo geleka şol divêtin. Çêkirina wan pa ehlê gundî ew bi xwe zanitin belê ça çêkirîbûn vê te li wê tesmîmê bêne çêkirin û çend law çêkin şik her îhtîrama wî xasî ye wî ew ya man ew xase her duayê ji Rebul Alemîn diketin. Ji şûnwarê wan ew bi xwe noka her gundekî bi çinê de zanitin ev şûna navî filan xasî ye ew bi xwe zanin. Çênav nav wan danabitin her ewkê tenê êd mezin micewrê wan êd mayîn dibêjin eva filan xase li hosayê çêkirî bûye berê ew zanitin wê tesmîmê bête çêkirin. Tasmîma berê çêkirî. Xwedê bi gundê me Xirnava, Kendala, Muqubla, Mehmûdaya, Bêdnara, Mamreşaya, Mûsekana ev gundê me xir destê ereba dabûn û xir hatine ew kirin xasên me û car gundekî bi xwe çêkirî noka hatine ku ew alîkarî ma te dît Şêx Ebrûs berin. Heke kirba ne qubeke ciwan û taze. Ah, nîşana wî ew bes heke bête çêkirin hêj dê ciwantir bêt û dê bilind bêt û dê ew bêt. Ev ya Şerfedîn meselen hêjteke bête tamîrkirin me tu dibînî rêka yo ay. Xwedê ew ser ser tirazê berê bête çêkirin ciwantir e ev rastî. Mane boçî min gote te ev no mezarê me Şêxê Zerî ye fera bête çêkirin. Yani û ser tirasê berê. Ev xwe tirasê berê hemû kevrêt berê bûn û hemû ew bûn û û bes xira kirin. Şêxê Zerî tu dibînî xira kirin li wextê Ereb hatîne tê de xira kirîn. Me me diviya yani bi çavekî mezin berê xwe dabane van mezargeha hemû eşik û xisûsê gundê Meşik a ave ye. Yek giring e gelek lan em êzdiyatiya me bi van nîşangeha û dînê me ye rebit kiriye û tarîxa me. Erê heke her gundekî yê êzîdiyatî çoy nîşangeha wê nebit mana bi zehmet e bo me. Wek wek hemû edyana no tu gelek gunda dê çî dilê rînî Camêr birayet bisilman cam'a wan e tê de, em birayet mesîhî dilê rînî kenîse ye tê de. Ên me şika mezargehên me êzdiya ye giring e bo me bêne çêkirin û temîrkirin. Berê em li gunda bûn, qubên me bûn, durist bûn. Em ji gundî rakirin, kirine derê, kirine micema, ereb hatine tê de, qubên me xirab kirin. Ereb çon, em zivirîne gundî me qubêt xwe bi xwe wekî berê çêkirin û çîne berê eynul wesul wekî berê. Wekî bab û bapîrêt xwe. Eva quba Şêxê Zeriya û Şêx Eblûsa, Şerfedîna ev ne hemû muhtacin. Nabte avayî ka qub nên berî xirekê qub bêne ava kirin heta ew gund ava bit û êzidiyatî û me divêtin ev qub ne bêne çêkirin di ev alemeke ser wetenê xwe mîn ser ciyê xwe mîn xwedê me divêtin ev êzidiyên me gelek çine derve me nevêt wisa biçin me divêtin mînin cî warê xwe nehêlin ne hemû biçin arê wala. Xwedê geleke giring e ev êzidî ev xwe em diyarîn bi êzidiyatî van quba diyarîn me Îd û Erefatê tên rêûresm Îd û Erefata çîne bara wan quba em ziyaret dikeyn û li rûnên Îd û Erefata Îda yek pîrozî dikeyn û nexweşî dixwe û xweşî dixwe bo yek û du dibêjîn li ber wî mezargehî. Erê wala. Xira wesane nêke qub nebin mana êzdiyatî nîne. Erê wala fere bi car rojeke hey munasiba wî tawafa wî em dibêjîn lazim bêne vir. Ehlê gundî xas Lazim xwe lê xir bên û simat nik min cêwrî û û bêne ber ziyaretî bên û ew ferz ser wan ferza. Vica Xudanê şerfedîn e. Bi Êzidiya ve girêdayî ne. Lazim Êzidî ziyara wan bikin û xidmeta wan bikin û û qedîm û zeman ne ser me û ne nû. Xwedê pa tirseke geleke mezin e. Rastî tirseke geleke mezin e. Heke no ev nîşangerine nêne avakirin û di vî cih de xirab in, îhtîmal yano rojek te'del bê me li me bête kirin. Dibêj ka tarîxê te we, ka nîşangehê te we, ka ewê te we. Mane însan ê dûr fekir diket. Û bi rastî berî niho gelek cara bi hezaratê sala firmanê te hatîne ser me, nîşangehê di me yê xirab kirîn û em ê zivirîn me yê ava kirîn. Bes vê ca bi rastî îro em ê di mehwerê hikûmeta îqlîm de xêr û gunhê di me yê istoyê hikûmeta îqlîm de seraheten bila bêjin. Em dê seraheten bêjin yano lazim em ew Piştevaniyê bo me bikin, bo van avakirina ya nîşangehê di me, bo nûjenkirina wan, ava heqê me ser wan heye, em dê ko veçîn. Xwedê wê dikirîne xas, ne me kirîne xas e, Xwedê wê dikirîne xas. Çêdibit em niho tiştekî heta nedira nebêjin ev filan e, nabit, ev ne tarîx in. Hemû tarîx in, tarîxê êzdiyatiyê ne. Xwedê di me lazim e tarîx in bo me bêne çêkirin tarîxê êzdiyatiyê ne bine. Heke nêne çêkirin tarîxê êzdiyatiyê dê pûç be. Gelek ji binî efê bêne çêkirin nemayîne asarê wan vê ji binî rabit û çêbitin. Ya ya çêkirî şik ne geleka ew bitin nûjen kanava baştir çêkanava ya başa harîkarî geleka başa wasa ma divêtin bo me bêne çêkirin hemû. Yanî ku ne xol min hatê ma quba êzî wayî me divêt bo me harîkariyekê li dorayê çêkin şolek bo ravêt bo roşinekê tiştekî an meselen şolekî pê lazim bit eke me divêt bo me çêkin û bo hemû hemû quba bes neya ma êd êzdiya xireka ma divêt bêne çêkirin van minteqê. Xwendkara ya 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 ay textê xwendkara Aşiq denget bi zêra ya û tu li vê sirrê bike sexbêra. Belê we'datê siltan nêzî teslîm bi feqîra ke textê xwendkêra ya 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 ay textê xwendkêra. Temam bûn we'dê dinê yê. Hûn bo re bi girêdan biçiye. Belê got rivand Melîk Şêsin Xudanê Sidqê yê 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 ay Xudanê Sidqê temam bûn we'dêt heqîqetê yê Hûn bo re bi girêdan bi taqatê Belê got rivand Melîk Şêsin Xudanê Sidq û Xilmetê yê yê yê. Ay sidq û xilmetê.